Li sînorê Şamê navçeyek heye jê re dibêjin Tadamun. Li wê navçeyê gelek gorên bi kom hene. Komkujî lê çêbûne. Artêşa rejîma Beşar Esed ew gorên bi kom çêkirin û bi sedan kes avêtine nava wan goran. Xelkê wê deverê dibêjin kesên dijberên rejîma Beşar Esed li wê navçeyê dihatine kuştin, gelek caran jî piştî kuştinê dihatine şewitandin û bêhn bi wan laşan diket. Derket ku hejmareke mezin ji Kurdan jî li wê derê hatine kuştin û di nava gorên bi kom de hatine veşartin. Niha malbatên wendayiyên Kurd, Ereb û xelkê din li wê derê ne li zarokên xwe digerin, li termên zarokên xwe yan jî li hestiyan digerin. Fotojurnalîstê Rûdawê Bilind Tahir çû wê deverê. Çû Tadamun. Malbatên Kurd dîtin. Jineke Kurd dît hûn ê bibînin hestiyên hestî di nava destan de ne. Lê nizane ew hestiyên wan in, xizmên wê ne yan na. Lê temaşe bikin. Baba bajî gûska linga ye. Li hevjînê xwe yê bê serûşûn digere. Gamarna wa kirin û revîn û çûn. Yên ku dîtine tenê hestiyên mirov in. Ya Rabbî, ya Rabbî, înşallah Xwedê sebrê bi me de ya Rabbî. Lê bi çavên tije girî û hêvî hê jî li geriyanê berdewam e. Qeybî û law û qîzekî min jê hebî. Vê qîzika jî bî hîn bavkê nediye zikê min dabî. Bavekê nizanî ma tor dan min û ti xeber zilamê min de nedan min. Ma tor da min got ceses hene ez ber nedam min çiqa mihewele kir kulfetê min min re bêjin hewil nedan. Nifîsa xwe vê re ye, şehada makînê vê re ye, kilîta qêpi vê re ye. شايف هون هون هاي مو لله هاي طمروه. Ev der navçeya Tezemunê ye li Şamê. Xelkê vê derê dibêjin, hikûmeta berê ya Sûriyê gelek kes li vê derê kuştine. Yên ku hatine û li çarenivîsa kes û karên xwe digerin, bi bihîstina çîrokên diltezîn bêhêvî dibin. Beşeke zêde ya kesên li vê derê hatine kuştin Kurd in. Hava miletê me Kurd. Em ê bi hava gî miletê me bi hezara jê jê hemû gêştik gî gî miletê me Kurd in. Gî miletê me gî vê mexberê gî di derê de gî rabûsandine gî şewitandine hemû bi hezara gî miletê me Kurd tê de gî rabûsandine. Xelkê navçeyê dibêjin zilamên Beşar Esed bi eşkere li vê derê xelk dikuştin. Beşek ji çekdarên Kurdên di nav Tehrîr El Şamê de jî behsa wê yekê dikin ku Ereb, Kurd û kesên ji neteweyên din jî bêyî cudahî ji aliyê hikûmeta Esed ve hatine kuştin. Yanî la yeqil an 1700 merî, 1800 merî vi derê xort kuştine. Nav wan de teqrîben 150 merî, 160 merî ê kirmanc. Ê kirmancê me ne. Sed teqrîben 150, 160 heb bes kirmancê me ne nav wan de ne. Xelkê Tezamunê dibêjin ji 2013 ve xelk li vê derê hatine kuştin. Lê wan ji sala 2022 an û pê ve gelek zêdetir ji caran dengê teqeyan bihîstine û Bêhna termên şewitî çûye wan.